Dîrok 25 Hezîrana 2015. Bûyer, Piştî şeş mehan ji têkçûna rêxistina DAIŞ'ê li Kobanî, grûpek hovane bi cil û bergên YPG û Artêşa Azad bi demjimêrên sibehê re derbasî gundên Berxbotana a başûrê Kobanî dibin. Bi bêdengî komkujiyekê ser sivîlan pêk tîne. Piştre derbasî navenda bajarê Kobanî dibin, kal û pîr, jin û zarok dikuştin. Heta destê sibê em hatin me bala xwe dida ser ka çi heye çi tune. Ku êdina saet dorê neh bû êdina şer çêbûbû naberê hêzê YPG û YPC'ê û hate bêlîkirin ku DAIŞ'ê li Kobanê de ye bi hezarê însan bin kêrê re derbas kiriye û li her çewra wê kur e her çar alî Kobanê ketibûne taxan yanî li taxê malê berê min tê de 60 însan şehîd ketibû yanî li vê taxê ku em niha rûniştibûn bi dehan şehîd ketibû yanî êdina ciha em li serê hemdê sekîn bû cinaze dihatin dihanî hatine gundan yanî nêzîkî 100 cinazî me îstiqbal kir di şaredariya bajar gundê Helincê de. Rojnamevan û şahidê bûyerê Stêrê Çelo dide zanîn ku serkeftinên rojane yê YPG û YPJ'ê di wê demê de sivîl bi dengê guleyan hatin xapandin. Ku dengê silahan hat, me got disa şadîmanî ye. Milet şa dibe, îhtîfal dibe û gel jî bi şervanan re şa dibin. Çunku berî wê jî hekî gundek rêzgar dibû, seyare û otomobîlên ê YPG û YPC li nav gel digeran silah davîtin. Çi bi roj çi bi şev. Milet jî wan re tedamil dikir, kêfxweşiyê xwe danî ziman. Me got disa wekî wê ye, şadîmanî ye. Ji bo vê yekê gel gelekî hatin xapandin yanî. Wana jî ev tişta zanibû û eva îstihlal kiribûn yanî. Tevî têkçûna DAIŞ'ê û dûrketina wê ji herêma Kobanî lê careke din xwest navenda bajêr kontrol bike. Siyasetvan Gêlo Îse wê yekê şîrove dike û dibêje ku armanc tolhildan ji sivîlên Kurd bû. DAIŞ nas kiribû ku xelkê Kobanî û piştgiriya yekîneyên xwe leşkerî dike, xelkê Kobanî, zarokê xelkê Kobanî DAIŞ kê nadine. DAIŞ jî xwest tolhildaneke. Çima Bexbatan? Na Kobanî çima ji 300 gund, 300 û çite gundî Kobanê heye, çima tenê Bexbatan bû bû armanca DAIŞ'ê? Ji ber Bexbatan roja yekemîn gava Şoreşa Rojava dest pê kiriye, xortê Bexbatanê bereyê şer li milê başûr bi temamî girtibûn. Ev jî xwestin yanî tolhildanekî ji xelk gundê Bexbatanê jî bikin. Li gor şahidan di bûyerê de 60 çekdar derbasî Kobanî bûn. Hejmarek li ser destê şervanên Kurd hatin kuştin û 12 hatin girtin. Malbatên qurbaniyan daxwaza dadgehkirina wan kirin û dibêjin divê ew çekdarên DAIŞ'ê li Kobanî bi dadgeheke navdewletî werin darizandin. Daxwaza me ji dewletên navnetewî, ji koalîsyonê taybet ku dadgeheke navnetewî li ser axa Rojava taybet axa Kobanî ji endamên çetan re çêbibe. Ne tenê ji endamên em bên beşdarî komkujiya Kobanî bûyî na, tevahî endamê çetan ji ber bi deh hezaran endamên wan di hepsê me de hene. Lê mixabe heta niha ti dewlet nebûne alîkar. Îsa ku endamê Rêveberiya Partiya Demokratî Kurdî Sûriye piştrast dike ku civaka navdewletî DAIŞ dadgeh nake, ji ber wê alîkariya Tirkiyê bi DAIŞ re wê were aşkerekirin. Di bingeh de wextê civaka navnetewî dadgehekî vekirî li pêş çavê çapemeniyê ji bo DAIŞ venake li eno tawanbarê herî mezin Tirkiye. Tirkiye her kesî dik bê alîkar bi DAIŞ re, dû sel cem hene bi hezaran Tirkî bê alîkar bi DAIŞ re, Tirkî DAIŞ hanî hatî gihandê Tirkiye, ji Tirkiye hanî Dîlokê ye, ji Dîlokê perwerde kiriye, piştî perwerde kirî derbasî vê derkê kiriye, di dirî Li ser asta lojîstîk Tirkî piştgiriya wan dike. Tirkiya tevgerê DAIŞ gişkî li hundir Rojava de bi rêva dibe dare di rê dronê xwe re cihê me dide dide DAIŞiya. Ev bû neh sal ser komkujî re derbas dibe ku sê rojan çekdarên DAIŞ'ê merovên sivîl ji xwe re kiribûn armanc. Di encama wê hovantiya DAIŞ'ê de 253 kes canên xwe ji dest dan, bi sedan kesên din jî birîndar bûn û her sal di vê rojê de êş û birînên malbatên wan qurbaniyan zindî dibin. Ev qirkirin her wiha tîne bîra her kesî ku Kobanî çito bi berdêlên giran ji zilma DAIŞ'ê hate parastin û gelê herêmê jî li kêlek şervanên YPG û YPJ'ê berxwedaniyeke xurt nîşan da û berdêlên mezin jî dan. Ridwan Bêzar. Dengê Amerîka, Kobanê.